Ê navdewletî hinek bi taybet jî Tirkiye pîlanê wê li ser tevgera Kurdî û ser Rojavayê Kurdistanê bi taybet dadkeriya ku li Efrînê kir aşkere bû çawa çi pîlan li ser me çêdibin. Di vê demê de ku em hacetî heta em karibin yekîtiya tevgera Kurdî ye em çêbikin. Di hundir Sûriyê de divê em hewceyî yekîtiyê kin. Mixabin di vê wextê de nûnerê Partiya PYD û nûnerê Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê tên girtin. Di demekê de em bi hewceyî em alîkariyê hev bikin, bi hewceyî ge em karibin piştgiriya me bikin, me li benda ew birayê me bîn ge piştgiriya me bikin di vê rewşa nazik em tê re derbas dibin. Di van roja de Bî 48 roj in ge em nizanin heta niha çi mesîrê wan hene. Gelo mîtê Tirka girtine yan wan girtiye yan kî ye divê ew aşkere bikine. Divê ew nas bikin li ser erdê li ser matarîkê resmîyen kes in şexsiyetên îtîbarî ne hatine girtin. Divê ev bersiv ji wan tê kirin. Divê karibin cewabekê bidin vî miletî de. Lê ev dem hatiye eger Ev proja me ge bi ser nekeve, di wê bawerê de bin em ê nikaribin li her aliyê dijî wê bi ser nekevin. Ti proje hetanî xeterek tunebînê li ser Eqlîm Kurdistan jî heye. Ge rixmî emrê wan bî zêtirî 20 sal e jî, di salî nûdî de 33 sal in, lê ew jî anha li bin dadkeriyê de bin. Min em baş nas bikin em Kurd gişî li her aliyê Kurdistanê. Divê em wayê xwe hebin. Ev di vê demê de nakeve xizmet kesekî. Xeyrî dikeve xizmet eqliya Turanî, eqliya Hizb el-Edelê we Tenmiyê bi serkêşiya Erdogan ge ê dixwaze Kurda tuneyî bike. Şerê Tirka tunevîna me, qirkirina Kurda çi ye? Ji ber Hebîna xwe di tinebîna Kurda de dibînim. Têrê nake şermezarkirin ino divê meseleyê van were xuyakirin. Divê ew karibin alîkar bin, mesîrê van hevala werin ciyê xwe, divê piştgirî wan bikin di vê demê de ne em bibin destek bi dest dijmin de mixabin divê em xwe vegerin, em werin ser rêya kurdetiyê rast.